خوێندەکارên دەلال ئەم ئیرۆ دیسا بهەورێنێ بۆ وانەیەکەین و ئاگاهین نو ما دێ وانەیە خۆی بوریدە ما ژینگەه بر ما پەیناسا ژینگەهێ ناس کرد ما هیمانên ژینگەهێ ناس کرد زانستا ژینگەهێ تێگەهاوێ ji کوێ دەهاتیە ما dîroka ژینگەهێ jî nas kir û me bihevre pirsên xandinê jî çareser kir. Îro dîsa em gelekî dûr narin em ê di mijara xwe de bin jîngeh de. Lê li vê dekê em ê çi nas bikin qonaxên pêşketina jîngehê de. Jîngeh di çi qonaxa derbas bû heta giya roja me îro. Jîngeh ev zanista jîngehê de heta giya roja me îro di çi qonaxa derbas bû em nas bikin. Ji destpêkê de heta roja me îro gelek qonaxa derbas bû. Lê ji ber ku desthiladarî de desthiladariyê xwedî berjewendiyê xwe bûn çawa dikir berjewendiyê xwe li ser berjewendiyên giştî digirt. Li vê dekê dihişt ew çareseriyê pisigirêka nedihişt were çara wa çê nedkirin ji ber berjewendiyê xwe li ser ê giştî digirt li vê dekê çareserî nedihat bijrandin. Em nas bikin qonaxê pêşketina jîngehê em nas bikin bê çi qonaxin li vê de cem dibin çar qonax qonaxa yekê zanista jîngeha xweser zanista jîngeha civakî zanista jîngeha nûjen zanista jîngeha ya cîhanî li vê dekê li cem bûn çar qonax ana me yekê bi yek me binivîsînin zanista jîngeha xweser a yekemî a di dwa zanista jîngeha civakî a sisiya zanista jîngeha nûjen a çara zanista jîngeha ya cîhanî. Tamam bûn li cem çarin zanista jîngeha xweser zanista jîngeha civakî zanista jîngeha nûjen zanista jîngeha ya cîhanî. Ana me yekî bi yek şîrove bikin. Destpêkê em bê jîngeha xweser zanista jîngeha xweser ev qonax ji kengî destpêkir ji sala 1866 de heta sala 1960 de berdewam kir. Di kengî de li vê dekê li cem di sala 1866 heta 1960 de berdewam kir. Li vê de li cem ev qonax çi kir? Ev qonax giringî da belavbûna zindîwaran. Çawa belavbûna zindîwaran ana em bêjin wek mirov şînatî lawir belavbûna wa li kwê dekê li cê em bêjin ana zindîwar li kwê dekê pir dibin li cê av hebe cê avhewaya wê hebe cê wek em bêjin cê goncav be tamam û bandora va ê hêmanê zindî li va zindîwara tamam ev qonax çi kir giringî da çi giringî da belavbûna zindîwaran û bandora hêmanê nezindî li ser zindîwaran tamam em bêjin dîse zanista jîngeha xweser di sala 1866 de heta sala 1960 de berdewam kir di vê qonaxê de giringî da çi da belavbûna zindîwara û bandora hêmanê nezindî li ser wan tamam em herin a di dwa a yekê xweser me dawî kir em bên a civakî li vê dekê di sala 1960 de ava a xweser jê dawî bû li a civakî dest pê kir sala 1960 de heta sala 1980 de berdewam kir di sala 1960 de heta sala 1980 berdewam kir di vê qonaxê çi bû pisigirêkên jîngehê û asta bandora wan li ser zindîwara giheşt pir bû û giheşt astekî hestiyar çawa ew pisigirêkên jîngehê wek ana em bêjin çi pisigirêkê jîngehê de heye qirêjbûna a xê a avê a hewayê ev heme pisigirêkên jîngehê ne di vê qonaxê de çi bû pir bû li ser zindîwara giheşt astekî wek em bêjin metirsî çêbû tamam li vê dekê a zanista jîngeha civakî me got sala 1960 heta 1980 de di vê qonaxê çi bû pisigirêkên jîngehê û asta bandora van li ser zindewara pir bû û giheşt astekî hestiyarî
تمام البيدا ام بداوي بون ام هرن زانستا جنجها نوجن نوجن ام بين البيدا كي بداوي بو اف قناغ 1908 بداوي بو البيدا كي از اد قناغا سيمين حشتي اف سيمين ده وكان بيجن ده سبيكر صالة 1908 حتى صالة 10,000 بردوام کرد. سال 1908 حتی 10,000 بردوام کرد. دویق و اب قناق تایبتین وی هبون. پسگریکین جنگه هاتن ناسین. وکن بیجن خوشک هاتن ناسین. نه أنا قناق جديد ناس بون بس دویق قناق خوشک هاتن ناس کرد. وک أنا ما قلت پسگریکین وقت هواي آبی آخی دوی ده افجلت پسگریک بون هاتن ناسین. دوا تایبتی دوا اف پسگریک زانیارا هول دان گوگ دیتنا چارەسەریە جواب پسگریکارن هاتن دیتن تمام دوه تایبەتین به قۆناغی هەبوون مەگۆ پسگریکن ژینگەهێ هاتن ناسین دوا هەولدانێن زانستی ji بۆ چارەسەریê va پسگریکا هاتن kirin تمام ev قۆناغا سیەمî jî hat dawîkirin em bên zanista jîngeha ya cîhanî ji kengî dest pê kir ji sala 10,000 û heta روجا ما إيرو بردوام دكه جسالة 10,000 حتى روجا ما إيرو أب قناغ بردوام دكه لفيدا كدبي قناغ ده بشتي بيشكتنا أم بيجن تكنولوجي بيشكتنا كتن نافنجين زانستيبه كتن آلاب و بكارانين أبي زانستيبه و برجالين زانستا أدنجاري GIS بهتسينا جدور به بيشكتن كتي دركتنا با بيشكتنا هات پرگالا دست نشان کرا دورا جیهانی GPS جی چبو هشت گو دیتنا چارەسەریە هەسان ببن چارەسەریە اجوا پسگریکان هەسان بوک ام بیشن انا اف پسگریکا قریجبونا هوای چارەسەری جیر هاتن نفساندن هەسان بوجی تمام قریجبونا آوی قریجبونا ام بیشن آخی دریا وازانستاره دریا پیشکتنا تکنولوژی ده چارەسەری وان پسگریکا هاتن هەسان کرن تمام ام بیجن هر چار قۆناغی me çar قۆناغ bûn di destpêkê قۆnağa xweser de di sala 1866 de heta 1960 de berdewam dikir di vê qۆnaغê de çibû giringî dan çi dan belavbûna zindîwara û bandora ne zindiya li ser wan diyemîn zanista jîngeha civakî sala 1960 de heta 1908 de di vê dekê de pizgirêkên jîngehê û bandora wan li ser zindîwara bûn hatin nasîn siyemîn zanista jîngeha nûjen sala 1908 de heta 10,000 li vê dekê taybetiyên vê em bêjin qۆnaغê hebûn pizgirêkên jîngehê hatin nas kirin hewldanê zanistî ji bo va pizgirêka jî hatin dîtin çara zanista jîngeha ya cîhanî ji sala 10,000 heta roja me îro berdewam kir di vê qۆnaغê de piştî pêşketina em bêjin zanistê ji piştî derketina GPS GIS bêhetsîna ji dûr ve ev tişt hesanî kirin çi çarəseriyê pizgirêkê jîngehê hesan bikin tamam vê dekê em giyan me got her çar qۆnaغê xwe me şîrove kir me nas kir pêşkîza salê pê ket çi taybetiyên va qۆnağa jî hebûn em giyan dawiya waneya xwe waneya qۆnaغên pêşketina jîngehê li vê dekê em giyan pirsên nirxandinê ez bihêvî me hûn ser û pila 16 vekin em bi hev re pirsên nirxandinê bêjin pirsa yekê zanyaran bo bi rêbazên zanistî karî bûn pizgirêkên jîngehê destinîşan bikin gelo karî bûn çareserî bikin anna û çima li vê dekê me got piştî pêşketinê ketin teknolojiya ev pêşketinê derketin pêhesîna ji dûr ve GPS GIS ev teknolojiya derket ev pêşketin ket zanistê ve çareserî hatin ji bo va pizgirêka hatin dîtin tamam piştî ev pêşketina ket teknolojiya de pizgirêkê jîngehê hatin em bêjin çareserkirin di dua qۆnaغê pêşketina jîngehê binivîsîne li cem her çar qۆnaq me nivîsandin û me şîrove jî kirin zanista jîngeha xweser zanista jîngeha civakî zanista jîngeha nûjen zanista jîngeha ya cîhanî ev her çar qۆnaغê pêşketina jîngehê ne em giyan dawiya waneya xwe
سرکفتنی ji bo we dixwazim serkeftim.